Ez bajarê Pirsûsê Îbrahîm Kevok ez kê we re sê çar bîlmeca hûnme ziman. Divê apî qewas û heftkeras û va çi ye? Mana vî çi ye? Mana vî pîvaz e. Çunkî pîvaz heft qalikê wan hene, wir de jî pê re dibên apî qewas û. Va yek. A didiya divê ji xaniya mestir e, ji hêkê çûktir e, ji şêkir xaştir e. Va çi? Çi yanî çi meyve? Sadece ez vê ji we re bêjim. Va jî goz e. Çunkî darê xwe ji xaniya mestir e, şeklê xwe hêkê çûktir e, îçê xwe jî şêkir xweştir e. A min e sisiya divê apî Hesen û negekî ber naxirê gundekî. Ava çi ye? Apî Hesenî nigekî ber naxirê gundekî a va jî mekut e. Çunkî zemanê berê milet wey qasî feqûy bû kî nikanbûn pir hûrmûr bikiriyana, gundekî bi ser mekutekî bû. Mekutekî jî tek nigekî xwe tenê hê we gundakî pê berxurê xwe danûkê xwe dikutan. Bi wî mekutî viz dibû ew jî apê Hesen e. A mê çara Divê mûy kara ser dara. Va çi ye? Mûy kara ser dara kon e. Çunkî kon ji mû çêdibe ve didine ser dîrega. A mê pênca işkefteke sû çar gay têda ne. Va çi ye? Kekê va eşkefteke sû çar gay têdane jî dev e. Devî însên de sû çar diran hene.